Diçim kampa Şehba, Îbrahîm Şêxo berdevkê Rêkxistina Mafên Mirovan Efrîn li gel min e. Kak Îbrahîm, ev keçik Arîn Hesen li ku derê girtiye, rewşa wê çi ye, niha niha li ku ye? Şev baş ji bo re jî ji hemû xelkê me temaşe dikin ser Rûdawê. Hev Arîn Dilê Hesen cara dudiyan tê girtin. Meha Eylûlê 2021, 16 Eylûlê hatibû girtin li gundê Kîmarê û piştî hew cara yekem em dizanin hat berdan di meha duzdan 2020. Hew jî piştî wê zewicî bî jî yanî hevcînê wê jî û hew jî dema hatî girtin dicanî bî jî û li zîndanê ew e mara tê. Li wî derê jî hinkî êşkence lê çêbûbûn, hinkî jî zextên nefsî jî çêbûbûn. Em dizanin meha dewnehê mehê dozdan 2021 jî zarokê wê jî hat kuştin yanî ji ber ku êşkence li wê bîn û birin nexweşxaneya Efrînê a leşkerî jî û xwediyê wê jî heta niha yanî li hêviya wê ne were berdan lê nayê berdan û ilmên wek agahiyên bela bîne fidye jî dane 3503 leyreyê Tirkî jî hatî dandin lê hiceta wan dibîn naêb li am li îcazeyê nikanê heta ginetê nadê berdan ev jî yanî em dizanin dema naêb heger îcaze bê ekîd yanî keskî din li şîna wî digire karê wî dikê karê xelkê netê sekinandin lê hev hicet in ji bo neyên berdan hev kesên fidya distînin bi navên cidayî bi navê qanûnî derveyê qanûnî yê tiştî hana û hev jî Arî Dilê Hesen yan tu warê qanûnê ji ber ku berê nêzî salekê xew kiribî û fidya jî dabî ji çira cargin hat girtin û hevalê wê jî hinek li derin dervê Efrînê ne hinek hundirê Efrînê ne em dizanin ew di zindanê Hemza da dema hatine dîndin meha Eyarê 2021 wek yanî em dizanin ki hinkî zext li ser wa çê bibî heta ku hew kes hatin berdan. Ti ti saziyên mafên mirovan li Efrînê tune ne ku malbata wê biçin serî lê bidin ji bo ku ew sazî alîkariya wan bikin? Kak Dilbixwîn di Efrînê de ti saziyên mafê mirovan mafê xelkê me Efrînê Kurdê me biparêzê tune ne. Sazî tune ne. Saziyên însanî bi navê însanî yan tu jî dizanê wek alîkariyê dikin ji xelkê xwe re ne ji xelkê me Kurd re û hew ji ti carî berovaniya wan nakin û li bo wan jî hemû Kurdê me ê di Efrîn de tê girtin êşkence dibin Bi tuhma girêdayî rêveberiya xwe ser ew yanî xeleyê xewkirî ê qesed navên hana lê kî berivaniya we bike û em êge heqê we biparêzê jî em dizanin belkî wî jî caranî vanan derdixînin rabit musteqilîn Kurd heye Meclis Efrîn a sivîl heye yanî ka karê va çin dema dibêjin xelkê me vegerin dema dibêjin Em li xelkê xwe pêşwazî dikin, em çi dikin? Lazim e hirû wek halê arîn hev kesna li kêleka wê malbetê bin, ma çira va jina êşkence bibe, zarokê vê şeşmeyê di zikê wê de çawa hat kuştin, yanî hev tiştna gî cihê pirsê ne, yanî hev kesên xwe hirû mafdar dibînin, kesê xwe dibêjin xelkê me biparêzin, lazim e li kêleka wa bin. Em dizanin Hikûmeta Tirkiye dagirker Efrîn de naparêze. Baş e hûn çawa çawa dikarin Kak İbrahim çawa dikarin agahdarî rewşa Arîn bin yanî niha meselen ez xwe meraq dikim rewşa wê çi ye kes lê dipirse lê napirse alîkarî jê re pêşkêş dikin pêşkêş nakin kesek heye mafê wê biparêze yan na yan jî bi tenê avêtine zindanê û kesek nikare xwe bigihîne wê. Malbetê wên, malbeta wê derin, dixwazin serdana wê bikin, lê hinkî dibînin carna jî nabînin, êşkence yanî li wê bînin, her tişt nikane xeber dê û em jî wek saziya mafê mirovan tiştê em kanin bikin, em bala cîhanê bikişînin, saziyan mafê mirovan a navdewletî em kanin têkiliyekê maberê we yani bi war çê bikin, belkî himkî em kanibin zext li ser we bikin, xwestin hev jin e û a didiyan zarokê we hatî kuştin, Yanî curma wan du caran ne ne bi carekê. Yanî hev jî hemû yanî sûcên şer in. Yanî kesên sivîl medenî ne. Yanî Arîn Hesen ne jinik leşker bî, le çek rakiribî. Yanî sivîlek li mala xwe bî. Hemû kes kesê di Efrîn de mane hev giştî yanî tuhma. Terorê tên mehkemekirin û cezakirin. Lê em werin yanî ser erdê em hir û li deverê Şehba ne. Hir û xelkê me hinek li Helebê Şêx Masûd ne. Maneta çi kesê me li wê dever nabin. Hêzekî din were êkî vê milet vê hemû kesê wan girtin êşkence bibin bi tehma ena girêdayî wan. Maneta kesê li Efrînê de mane hir û Ênî wek kesên erebên hewirde, turkmen der, ma çima me dema berî Efrîn were dagirkirin kes muhasebe dibê digotin tu bi cêş ya tu bi kê re ya xilafê re yanî hemû me pêşwazî kiribîn li Efrînê bi cih kiribîn di malê me de bîn niha jî hew kes na bi xwe li me bîne leşker û me digirin me êşkence dikin. Îbrahîm Şêxo berdevkê Rêxistina Mafên Mirovan Efrîn ji Şehba mîvan bûyî. Spas.